Merve Bêderd, Eskerê Boyîk, Weşanên Lîs. Pirtûka Eskerê Boyîk a bi navê Merve Bêderd ji hêla weşanxaneya Lîsê ve hat çapkirin. Eskerê Boyîk di sala 1941 de li gundê Rêya Teze yê Ermenistanê jî dayîk bû. Li Yerevanê zanko xwend. Ji 1794 heya 1993 di zanîngeha aborî û rêvebirina malhebûna gundîtiyê de dibe serokê beşê. Piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetan çend salan li Komara Qazakistanê li bajarê Almatê dimîne. Li vir bi çend hevalên xwe re kovara nûbar weşandiye. Aniha li Almanyayê de jî û karên xwe yê nivîskarî, zanyarî û civakî dimeşîne. Gelek berhemên wî hatine çapkirin. Pirtûka Eskerê Boyîk Merve Bêderd berhemeke ji çîrok û fablên zargotinî pêk tê. Ger xwînerê vê pirtûkê di ser emrekî de be û bi kal û pîrên xwe ve jiya be, teqes wê gelek çîrokên ku di berhemê de hewiyane jêra naspên. Ev yek jî careke din rastiya dewlemendî û qeyîmiya wêjeya devkî li ber çavan radixe. Di her çîrokeke vê pirtûkê de şîretek û nasihetek heye. Cejneke koçeran heye jê ra dibêjin beranberdan. Cejneke pir xweş û kevne. Payîzê rojeke kevşkirî kevaniyên malan ji şivanan re xwarinên xweş çêdikin, malxwê diyarî dikin. Beranan bi rengên sor û zer û kesk diqemilînin. Poşiyên rengîn davêjin stiyê wan. Nîvro gundî wan didin berxwe. Xwîrek û diyariyên şivanan hildidin diçin çolê cem keriyên pes. Beranan berî nav vî keriyê didin. Bi xwe jî li vir govendê digirin. Distirên, direqisin, şa dibin, laqirdiyan dikin. Dibêjin beranberdan cejna zêdebûn û bereketê ye. Îcar niha ez ê ji we re çîroka diloyan û siloyan bibêjim. Eskerê Boyîk di pirtûka xwe de kurmanciyeke dewlemend bi zimanekî zelal radixe ber çavên xwendikar. û mirov bi wî zimanê herekbar dikeve bin bandora çîrokan. Wextekî ji wextan li gundekî ber pala Çiyakî Kurdistanê hekîmek dijiye. Ew pir zanebû. Wî hevd ji devê mirinê xilas dikirin. Bi hevd tebeqên erd û ezmên zanîbû. Bi axê û avê re şînkayî û lawiran re, teyr û tuyan re, heta bi kevir û kûçikan re diaxivî. Bi xwezayê re diket şêwrê. Deriyê sêr û sîrên wê yên veşartî vedikir. Ew sira wî bû û sira xwe li ber tu kesî diyar nedikir. Tenê wî û çiya zanibû. Ditirsiya ku sira hekimtiya xwe li ber evdan veke. Rojekê nexweş ket. Zanibû nexweşiya wî çi ye û îlaca wî çi ye. Lê qidûm nedikir bi çûya çiyê û dermanê êşa xwe bianiya. Ne qidûm dikir û ne jî turuş dikir ku ji yekî re bibêje. Sira hekimtiya xwe li ber yekî veke. Nexweşiyê ew ji taqet xist. Ji zar û ziman ket. Hekîm melûl li çavên hezîran dinêrî. Lêvên wî yên spîçolkî ker dilerizîn. Dixwest tiştek bigota. Lê kes jê serwext nedibû. Êdî dereng bû. Hekîm mir û derheqa wî de her tişt jî bîra evdan çû. Rêya gund û çiyayê wî hat ji bîr kirin. Dîroknivîsê dewrana wî nivîsî. Ew bi rastî jî mir. Wî tu tişt li pişt xwe nehîşt. Her çîrokeke pirtûka Merve Bêderd şîreteke balkêş li xwîner dike û bi vê nevê tesîr li meriv dike. Lewma Eskerê Boyîk wêjesazeke bêhempa ye û vê yekê di pirtûka xwe de dexuya kirin.